4 ê Mijdarê de Wezareta Karê Navxwe bi hiceta ku dozên terorî li şaredaran vebûye û ji endamtiya rêxistina terorê ceza xwarine, qayûm danî ser sê şaredariyên dem Partiyê. Şaredariyê Batman, Mêrdîn û Xelfetiyê niha bi destê qayûman tê birêvebirin. Ji ew roj vir de li gelek bajarên Kurdan xwepêşandan çêdibin. Li Amedê jî bi beşdariya Hevseroka dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları û parlamenterên dem Partiyê meşeke girseyê li dar kete û biryara qayûman hate şermezarkirin. Kayyum'un anayasada yeri yoktur. Hatîmoğlu destnîşan kir, qayûmtî li dijî destûra bingehîn e û hikûmet bi vê biryarê destûra bingehîn bi xwe jî binpê dike. Parlamenterê Wanê ê dem Partiyê Sînan Çîftçûrek got, Kurd dixwazin pirsgirêka Kurd bi dilekî pak çareser bibe. Dewlet hate çi merhelê dixwazine mesela Kurd bigire nikaniye bigire. Dixwaze berde nikane berde. Dixwaze çareser bike nikane çareser bike. Dixwaze bişopîne nikane bişopîne. Ew rewşeka du hefte nin ew rewşe ew e. Em dibin hûn destê xwe dirêje gelê Kurd dikin tiştekî baş e. Gelê Kurd wî destî digire. Di hundirê wî destî de çi heye? Mesela Kurd heye, mesela Kurdistan heye a tune. Tune se tenê em dest dirêj dikin, ketin astengî, em gelê Kurd wayî qebûl nakin. Beşdarên xwepeşandanê jî li ser qayûman hizrê xwe wiha anîn ziman. Qayûm zorbalix e, qayûm dizî ye, qayûm her tişt e. Qey em li qayûman qebûl nakin. Qayûm boyê çi ye? Boyê diziyê, boyê talankirinê, boyê îrada naskirinê ne. Ez boyê îrada xwe hatim. Ez ray didim, raya xwe, ez dûr raya xwe ketim. Hêjayê gotinê ku Wezîrê Karê Navxwe ê Tirkiyeyê Alî Yerlîkaya ragihand li 47 bajaran di xwepêşandanên li dijî qayûman de 235 kes hatine desteserkirin û di heqê 217 hesabên medya civakî de jî lêpirsîn dane destpêkirin. Lê dem Partî dibêje ew ê çalakiyên xwe li dijî qayûman bidomînin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.